Eve cemaeta Îxwan el Muslimîn e. Eve ye taban tu wextê wî de û li wan salê tu wextê wî û heta vê gavkî jî tu wisanî ne. Yani gelek cara dê methit alimekî ken ji ulemayê ehlê sunnetê bes çinkî li dîf reya wan e. Ew tiştê ew dibêjitin an ew fetwa ew de dîfê ye ew ew dibêjin. Bes wextê fetawê vî alimî muxalifî fetawê tu bin an muxalifî fikra wan bit û menhecê wan bit dibê ev emîlê dewletê ne. Heta nûke jî tu wisanî ne. Bija evanet wextê wî de çi kirin? Ev cemaeta heya bijnê cemaeta İxwan Muslimîne ewana gelek sohbet li ser Şeyx Muhammed bin İbrahim. Şeyx Muhammed bin İbrahim Xwedê Teala rehmê pê bet Seydayet İbn Bazî û İbn Useyminî wan heye. Yani yek ji ulemayet mezin heye ehlê sunnetê û cemaetê. Bes ewane yani gelek sohbet li ser wî kirin û gotî ev alimeke mezin e û yek ji ulemayet ehlê sunnetê û cemaetê ye bo çi? Çünkü Şeyx Muhammed bin İbrahimî hindek qewl hebûn û taban ewan jî wekî xwe tewîl kirin, wekî xwe tefsîr kirin ku mena ser hikmî û hikimkirina hakimî û edaletkirina hakimî û an meselen kengî dê ew ê hikmê şerîetî ketin dê kengî yani mena şerîetî hikmê pê neke dê kengî kafir bîtin û kengî kafir nabîtin û ser evan meselê tosa kitêbeke heye yani ser evê sohbetê Şeyx Muhammed bin İbrahimî ewana eve bi xwe kire wekî em bêjin fursa û delîve ew axiftinê evî şêxê henê wekî xwe tefsîr kin û wekî xwe şerh bikin û wekî xwe têbgehin û belavekin nav alemê de û bêjin eve şêxî ye we got. Belê ew xwe heqîqeta xwe de şêx yê ji wan berî e ji gotinê wan û têgehiştina wan. Yani şêxî negotiye ev hakimet kafir in. Negotiye hakimet vê dewletê kafir in. An dewleteke mueyyen destnîşan kiribit ne. Belê amiya gotiye ew hakimê şerîetî tetbîq neketin û îman û bawerî hukmê İslamê nebit an bîştin wekî hukmê İslamê ye ev qanûnê te jî ev hingê kafir in. Ev ne behsê dewleteke mueyyene an şexsekê mueyyen. Ev axivnawiya am e. Belê ewan e bi xwe kire delîve û bi xwe kire furse ew xas kin bi vê dewletê be. Wekî ka çawa yê di vê gavkê jî here evê çenda het kin. Ne be sebeb tinê belê heta ku ewan yani heta nav me jî da. Heta nav me da yani destpêka dawa wan e nedigote kesekê em İxwan Muslimîn nedigote kesekê em hizbîn. Belê destpêka destpêka dawa wan çi dixwend? Çi dixwend ji kitêba? Kitêbê Şêx Mihemedê Kurê Abdulwehabî dixwendin. Kitêba xasatan Kitab Tewhîd Kitab Tewhîd nav wan de geleka balave û mişe bû. Û bi dersînî digot li mizgefta. Û heta çûn nîşan malat dan. Û çûn hedef mala û ders dixwendin. Kitab Tewhîd bû çi? Da baweriya xelkî xwe bînin. Belê piştî delîve dîtin, xasatan piştî sala notê wêr ve piştî wekî em bijîn siqota dewleta Saddamî xwe aşkira kirin û bi elenî hizba xwe diyar kirin. Ev çi ye? Panê hewe gotî em ne hizbî ne û hetavete hizbiyatiyê û hewe kitêbet eqîdet selefa dixwendin û ev vê gavkê wext welê hat. Ev yani rêka wan hosa ye. Çi wextekê bînin yani ew bînin mesleheta ew ew hizir dikin ew mesleheta ew dibînin bo dawê el ser hemî tişta ketiye. û heta yani gelek ji wan îman û bawerî bi hizbiyatiyê jî nebûn. Bes gotiye emrê bo me hatî em dê reya xwe keyne di sindoqê de qifil keyne û dê wî emrî bicehînin. Ev halê wan wisa bû. Ey mana li hemî erda li hemî wexta yê teyn wisa. Dê xwe hindek ulema ve girin an hindek kitêbê van ulema ve da bes xelkekî pê ez ser da bin an da bi xwe hindek fetawêt wan ev kene huccet û delîl ser ew awat bitin.